بهتر ji sê heftiyan di ser erdheja şeşê Sibatê re derbas bûne. Gelek gundên Herêma Efrînê bi taybetî yên ser bi nahiyeyên Cindrês, Şiyê, Mabata û Reco ketine ber ziyanên wê erdhejê. Heta niha jî dezgeha xêrxwazî ya Barzanî alîkariyan pêşkêşî beşekî mezin ji xelkên wan navçeyan dike. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî NKS li Efrînê, Ehmed Hesen ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa rewşanihaya wan navçeyan dike. Yekemîn dezgeh derbas hindira Herêma Efrînê bû, dezgeha xêrxwaza Barzanî bû. Dehê heyvê dest pê kir, tabî heya niha hejmara tirag û gîhane hindir bajarê Efrînê 44 tir gîhane vir. Her wiha nirê wê tirna da derman heye, xwarin vexwarin heye, şîrêzariya heye, betanî hene, xeyme hene, dûşek hene, her tişt heye. û li gundewarên Efrînê û Cindrêsê û li nav Cindrêsê û nav Efrînê jî hat belavkirin û tê belavkirin. Bi rastî di roja ewil da hinkî estengî çêbû lê dûvra ana kar baş birê dikeve, baş belav dibe, gundê û dezgeh digîne û lê belav dike pir kêfxweşin. Li gorî zanyariyên serkirdeyê NKS, roja sêşemê 28 Sibatê 521 sepetên xwarin û xorakê û 85 kertonên şîr li ser xelkên gundê Kora yê ser bi Cindrêsê hatin dabeşkirin. Lê tevî wê yekê jî Ehmed Hesen dibîne ku hilgirtina barê vê rewşê zehmet e. Lewma pêwîstiya wê bi destêwerdana Yekîtiya Ewropa û netewên yekbûyî heye. 5 ambulans ew jî hene bi tev bijîşkê wê bi tev wek dibêje tîmên wê tibbî li gundewarên Efrînê digere û birîndar û nexweşa derman dike. Ev jî ciyê wek dibêje rêz û hurmetê yanî. Lê karîset bi rastî karîset gelekî giran e, gelekî mezin e yanî ev bi hewceyî alîkariyên Yekîtiya Ewropayê bi hewceyî alîkariya UN dewletê mezin e gotane bin wek dibe alîkar bin ji bo vê karîsetê li ser vî milletî vî barî hinkî kêm bikin. Li hin gundên Herêma Efrînê 70 sedî û li hin gundan jî 5 sedî ji xaniyên xelkê yan wêran bûne yan jî derz û ziyan gihiştine wan. Li piraniya wan gundan jî hejmareke mezin ji xelkê hêjder biderin û nikarin li nav malên xwarazin û bêhtir ji konan pêwîstiya xelkên resen ên Herêma Efrînê bi avakirina mal û warên wan heye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.